Destpêkê ez xêr hatina we dikim, heke hûn derfetê dine me em jî bînine ser ziman. Dîsa çeteyê DAIŞ derketîne êrîşî ser Rojava dikin. Em şermezar dikin vê êrîşê. Koçber bûyne dîsa bi derade diçin. Em berxwedaniya wan jî lî pîrozî dikin, gelekê li berxwedan jî berxwedaniya wan em lî pîrozî dikin û îhtîmal bigirine ser vê derê jî divê guhê me li me bê û em jî berxwedaniya xwe bikin. Taybet xort û jinê ciwan divê piştgiriya hêza me bikin û berxwedaniyê bikin û li pişt hêza me de bisekinin. Îro ma komitê sîme meşê çêkiriyem hatîne Şingalê. Em berxwedaniya Rojava silav dikin. Wek miletê Êzidî em piştevanên Rojava ne. Çi ji me bê xwestin wek miletê Êzidî em pişta Rojava ne û pişt berxwedana Rojava em ti cara pişta Rojava bernadin. Rojava û Şingal yek in. Bijî Serok Apo, bijî berxwedana Rojava. Li serî de em jî weka ciwanên Êzidî bi taybet jî weka gelê Şingalê em berxwedaniya Rojava ya ku ev çend roj in berdewam dike em silav dikin û em dibêjin weka gelê Şingalê weka ciwanên Êzidî em bi berxwedaniya we re ne, em bi tekoşîna we re ne. Çawa ku ev demekî dirêj e ku gefên dewleta Tirk a dagirker yên ku li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê û dibêjin em dixwazin vê îradeya ku bi xwînê hatiye avakirin, bi hezarên şehîda hatiye avakirin dixwazin tune bikin. Ji bona wê jî bila dewleta Tirk a dagirker û hevkarê wê baş bizanibin. Ew çeteyên wê ye ku ev çend roj in êrîşên li ser Heleb û Şehbayê û dixwazin îradeya gelan tune bikin, bila baş bizanibin ew ê tu carî nikaribin vê îradeyê tune bikin. Ji ber ku em xwedî rêberekî wekî Rêber Apo ne. Em xwedî îradeyeka bi hezarên şehîdan e. Em ên tu carî Tu carî jî teslîmiyetê qebûl nekin. Em weka gelê Şingalê bi tevahî, bi taybet jî weka ciwanên Êzidî, çawa di sala 2014 gelê Rojava deriyê xwe ji me re vekirin û tevahî pêkhateyên Rojava ne tenê gelê Kurd bi me re bûne harîkar û em himbêz kirin. Em jî weka gelê Êzidî bi tevahî em dibêjin heta dawiyê em bi gelê xwe yê Rojava re ne. Bi taybet jî niha Êrîşên ku li ser Rojavayê Kurdistanê heyîn, bi taybet jî gelê me yê Êzdî ye ku ev çend sal in ji Şehba de koçber. Em dibêjin me heta dawiyê bi we re bin û bangawazî, bangawaziya ku ji bo parastina Rojava hatî kirin, em weke ciwanên Êzdî em îro hezin in ku biçin tevlî wê bangawaziyê bibin û tevlî wê berxwedaniyê bibin. Ji ber ku heger Rojavayê Kurdistanê biçe, Heger Rojavayê Kurdistanê. Êrîş li ser hene, ew êrîş li ser Şingalê ne jî. Bila gelê me bi giştî vê baş bizanibe. Êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê heyîn êrîşên li ser Şingalê ne. Ji ber ku xeteriya herî mezin li ser Şingalê ye. Çawa ji dîrokê heta niha dewleta Tirk a dagirker Osmanî dişminê vê civakê ne û dixwazin vê civakê tune bikin, îro jî êrîşên ku niha li ser Rojava li ser Şehbe heyîn ew êrîş li ser gelê Êzdî bi tevahî ne. Ne tenê gelê Kurd, ne tenê Êzdiyên ku li Şehba de koçber bûyîne. Ji bona wê jî em dîsa jî dibêjin ew bangawaziya ku ji aliyê gelê me yê Rojava re hatî, em îro hazir in ku biçin weka ciwanên Êzdî parastina Rojavayê Kurdistanê bikin. Parastina Êzdiyên ku gelê me yê Kurdê ye ku li wê derê qetil dibin. Em dîsa jî dibêjin bijî bijî berxwedana Rojava, bijî bijî berxwedana gelê me yê wê derê. Bijî berxwedana YPG û YPJ, bijî berxwedana QSD û wê serketin ya gelan be, wê serketin ya gelê me yê Rojava be. Çawa li li 2014, 2015 Koban neket, wê îro jî bi destên çeteyê dewleta Tirk a dagirker Rojava wê nekeve û em dibêjin bijî bijî Rêber Apo, bijî bijî Rêber Apo.